Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Rojev a îro de li gel we me. Rojavayê Kurdistanê di bin metirsiya gefên pêkanîna operasyonekê ji alî Tirkiye ve ye. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan roja çarşemiyê ragihand ku rewşa Rojhilatê Firatê wate Rojavayê Kurdistanê gihiştiye astek ku ji alî Tirkiye ve pejirandina wê ne mimkun e. Her çend Amerîka bi zarê Wezareta Bergirî Pentagon ve nêzîkahiyek neyênî ji operasyonek ji alî Tirkiye ve nîşan da, Rûsya daxwaza diyalogek û çareseriya siyasî jî kir lê ji alî Tirkiye ve tê diyarkirin ew dê li gor berjewendî û sekna xwe tev bigere. Li Rojavayê Kurdistanê beramberî gef û hewldanên operasyona Tirkiye tevgera siyasî ya Kurd xwedî çi sekin û helwestê ye? Digel endamê Nivîsîngeha Siyasî ya Partiya Demokrat a Pêşverûya Kurd li Sûriyeyê Ahmed Silêman ji stûdyoya me ya Qamişlo û Serokê Nûneratiya ENKS li Herêma Kurdistanê û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriyê Nûrî Birîmo ji stûdyoya me ya navendî em dê van babetan bigirin dest û binirxînin. Di destpêkê de ez derbasî Qamişlo dibim. Silav kek Ahmed. Diyar e gefên Tirkiye beramberî Rojavayê Kurdistanê gihiştine astek bilind. Cidiyeta vê helwestê li qada navxweyî ya Rojavayê Kurdistanê û di asta navneteweyî de jî diyar e. Partiya Pêşverû vê sekna Tirkiye çawa dinirxîne? Silav ji bo te û mêvanê te û temaşevana re. Em Em bi rastî wek te kerem kir got, yanî ev gef di astek gelekî bilind de ye û em jî gelek bi ceddî lê dinerin ev tiştê gi dibin û di baweriya me de jî li aliyê me jî wek tevgera siyasî kurdî ne tenê em wek kurd pêkhatiyên deverê bi tevayî Gi çilo karibin yanî li pêşiya vê vê tehdîdê ana heya ana bisekinin. Li ji bo wilo jî me wek Partiya Pêşverû gelekî bi zû me xwest gi civatek di navbera tevgera siyasî biçûk mezin de çêbibe. Em vê rewşê bi hev re danûstendinê li ser bikin. Bi hev re bigihên dîtinekê ka em karin çi bikin û pişt re wek Kurd piştî em giyan helwestek yanî hevbeş em çilo karibin pêkhatiyê din Ereb, Suryan bi wan re jî yanî helwestek bê avakirin ji xelkê deverê li pêşiya vê êrîşê ji ber ev mesele ne tenê bi Kurd tenê ve yê bi xelkê deverê bi tevayî wê li bin vê gefê tişta xerabî gîje derkeve. Kek Ahmed niha Tirkiye ji bo van gefên xwe hin sedeman diyar dike. Ew sedemên ku Tirkiye diyar dike ji bo bingeheke operasyonê gelo wekî Partiya Pêşverû hûn çawa dinirxîn? Yanî bi rastî wilo ji bo Efrînê jî got. Û tecrîba Efrînê li ber çava ye, yanî me digot belkî heger bi rastî rastiyek di wêna de heye, ew helwesta wan li dijî PYD'ê û siyasatê PYD'ê ne û hatine zilma PYD'ê li ser xelkê deverê didin alî. Piştî gijê yanî ew mesele çêbû me dît ne wilo derket yanî îro rewşa xelkên Efrînê Bi rastî yanî zerarek û û û û û xerabiyek gelek mezin di heqê xelkê Efrînê de dibe û bi destê wan çeta û di bin çavê dewleta Tirkiye û leşkerê Tirkiye de. Ew ew nemûne wexta ge îro ew nerîna wan di aliyê yanî heger ew hicet dibînin heger wek Cerablis anha wek Ezazê wek Idlibê cê ge yanî destê wan dirêj di nav de Minbic yanî Minbic ew Bab Bi rastî wek dibê rewşa xelkê neketî wê teda girê anha rewşek gelek xerab di yanî ji xêrî dizî û xerakirin û xel nikare vegere ser mal û emlakê xwe jî îro tiştê gelekî xerab heta rûmeta kurd jî bi rastî tiştê xerab di heqê wan tê kirin. Heger ev nemûne be yanî gerek wek dibêjin dan aliyek ji aliyê PYDê dan alî rewlek di bidana xwe. Yakin me. ji wan yeqîn bikirana. Ji xêrî wê jî nerîna Tirkî nerînek Kek Ehmed Kek Ehmed niha îro Kek Ehmed îro li Qamişlo 13 alî û partiyên siyasî yên Kurd li Qamişlo daxuyaniyek hevbeş ragihandin her weha duhî Partiya Demokrata Pêşverû a Kurd li Sûriyê destpêşxeriyek ji bo civînekî berfereha Kurdî li li Rojavayê Kurdistanê pêşniyarekî wisa anî. Gelo ev pêşniyara we gihiştiye destê rêxistinên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê lê hîn jî di qada medya de we ev destpêşxerî dest pê kiriye? Na hinek alî gihaştî wayê û hinek jî te dî îro bi rastî în bû. Roj ji sibe de dest pê dibe dîtin jî bi van aliya re wê bibe ji bo xatirê çilo em karibin wê yanî civatê heger îmkan hebe gi bi ser bikeve. Lê yanî te dî wek dibêjim me wextek jî baş daye belkî gelek dibê ev wexta gelek dereng e yanî lê tev wê pêk bê di roja pêncşema bê de wê tiştekî baş be. Em bi hêvîn îro ev civata ku we kerem kir got em jî lê hazir bûn wek mêvan. Ême li cem me îro çi civatek kîjan alî bixwaze ji bo vê rewşê em hazir in ku di nav vê civatê de em dîtinê xwe bibêjin em çilo karibin bi rastî ne li gor xîlafat û tiştê ku derbas bûyî li gor em çi karin bikin ku em vê deverê biparêzin. Ev a gelekî giring e. Rast e belkî wek te kerem kir got gelek tişt hene. Cenabê te. Kek Nûrî tu bi xêr hatî. Spas. Kek Nûrî ev gefên Tirkiye ku niha li ser Rojavayê Kurdistanê hene diyar e ku gihiştiye astekî gelekî cidî her îro çendîn hevdîtinên berpirsyarên Tirkiyeyê herî berz peywendiyên Tirkiye di qada herî berz de di navbeyna Erdogan Trump de di navbeyna Çavuşoglu û Lavrov de di navbeyna wezîrên bergiriyê ya Amerîka û Tirkiye de pêk hatin. Gelo Tirkiye di pêkanîna operasyonekê de bi ser van helwestên neyênî yê di qada navneteweyî de jî gelo cidî ye dê operasyonekê pêk bênê? Silav bo mêvanê te û spas bo televîzyona te we. Yanî bi rastî ez hez dikim tiştekî bêjim yanî em wek Kurd faydê ji tecrûba xwe bibînin û faydê ji ezmûnê ku herêma me tê re derbas dibe. Tirkiye wek dewlet çi gef kengî kirî bi cîbecî kirî. Yani Tirkiye carekê got ez ê di Qubrisê kevim. Ket Qubrisê. Der El Furat, Minbic, e, Cerablus, Ezaz, Bab kir. Efrîn, Rûsya got e nerazî me, me got wela Amerîkayê dinya xerabe bikê. Bila em hinkî hinkî nêzîk bifikirin yanî. Te dî derbasî Efrînê bû û ne di roj û şevekê de, ne di roj du heyva bi top û bi tivinga bi teyara li Efrînê xist. Ne dewletik mezin û ne dewletik çûçik ji ber Kurda va xwehdan jî nekir. Barê Efrînê xelkê Efrînê rahiştî. Ji ez hêvî dikim em va gefê ku niha Tirkiye dibê li ser Rojhilatî Firat mebest Kobaniyê Girê Spî Serê Kaniyê. Em ceddî bibin Tirkiye wê bike û ê min ez bawerim eger çirê kesk ji Tirkiye re ji dewletên mezin vê neketibana Tirkiye we nedikir. Wê bike. Signal gelekin, signal gelekin ku belkî belkî Amerîka bêje ka bila bi rengekî dîn bê, ka bila bi silametî bê, ka li medeniya me de yanî wê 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 li ewna bigerin. Lê bi qenaetê min bê Tirkiye wê operasyonê bike, ême wek Kurd em bifikirin çawa meselan encûmena Ez dixwazim ser werme ser wê de kek Nûrî. Niha ger ev gef di pratîkê de derbasî jiyanê bibe, divê sekna tevgera Kurd di destpêkê de di qada navxweyî de çawa be û wekî enekes e ku çendîn pêwendiyên di astên herî bilind ê navneteweyî de vê dema dawî de ku we bi xwe jî pêk anî li gel James Jeffrey nûnerê Serokê Amerîkayê bo Sûriyeyê Çendîn hevdîtinên giring ê li Ewropayê li gel Rûsyeyê ku we li dar xistî. Kurd divê çi bikin? Ene kese hûn dikarin çi bikin? Sekna we çi ye? Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriye. Belê belê belê. Belê, fermo. Yanî ême çi wek PDKS çi wek ENKS em temaşe dikin çawa dibê. Yanî Tirkiye eynî uslûbê ku li Efrînê kirî dike û PYD jî dev ji ya xwe naqerê. PYD jî dîsa li Efrînê ne fîram û seferbîrlik û yelaha û xort û yanî eynî ew tase ew hemam e. Yanî yanî dîsan ew ew hiceta didê dest Tirka Tirk derbas bi. Ême wek ene kesê ji destpêkê de me gotî em ê tim bifikirin çawa em çareserîk siyasî em Em îtîraf kin, em Rojavayê Kurdistan, Kurdistana Sûriyê, em nikarin bi dewletek cêşê Tirkiyê, cêşê dudiyê NATO de. Divê em bi diyalogê bifikirin. Mesela di ew rûniştina enekese li gel Cêfrî di wir de hat nîqaşkirin nukab Tirka re bêjin bila bila ne operasyon bê, bila ne hücum bê, bila diyalog bê, bila tiştek bê. Mesela Van çend roja belkî enekesê berê xwe bide Moskow, Rûsya. Yani ême wek enekesê em hewl didin, em hewl didin ku ew devera Kurdî ew jî nekeve devê gur. Wek çawa Efrîn ketî devê gur. Dest pêşxeriyeke hin partiyên siyasî yên Kurdî ku îro li Qamişlo hatî ragihandin heye. Birêz Ehmed Silêman jî destnîşan kir destpêşxeriyeke Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd û Sûriyeyê jî heye. Gelo di rewşa îro de Hevdîtin, diyalog, danûstandin, komûnîkasyon di navbeyna aliyên Kurdî de. Di nav de ENKS û Rêveberiya Xweser jî gelo ji bo rêgiriya yan jî helwestekî Kurdî ku li Rojavayê Kurdistan beramber operasyonekî destnîşan bike wekî ENKS hûn çawa dikin? Yani ême çi wek partî û çi wek ENKSê em bi diyalogê re ne, bi diyaloga Kurdî û Kurdî re ne, rêxistina nav mala Kurdî ne. Em spasiya Partiya Pêşverû dikin, pêşxerî ku wesa kirî, belkî wan nekira, me bikira. Yani ev tiştê di nav mala Kurdî de, bi taybetî di nav tevgera siyasî Kurdî de. Yani PYD ne xweş tevgera siyasî Kurdî dihesibîne û ne jî tê nav mala Kurdî û ne jî wa munaqeşe heta niha bi me re kirî. Yani ev pêşxeriyê teqedumê kirî gereke PYD ala esas ew tengavin, ala esas ew di tengiyê de ne gereke wan pêşxerî bigota Kurd in û merd in û ka em çi bikin ka ne. Ne ne. Yani ew uslûbê li Efrînê kirî berxwedan, berxwedana serdemê. Wê niha wê niha li Şerqî Furat jî bêjê berxwedana serdemê û berxwedana serdemê ew devder wê di devê gur kevê. Aniha PYD şer li Hecîn dike. PYD şer li Dêra Zorê dike. PYD xelk gencê me û Kurd kirine cebha Idlibê. PYD pişta xwe dayî Rojavayê Kurdistanê. Birêz Nûrî Birîmo ger PYD daxwaza diyalogê, hevdîtinê, danûstandinê li gel ENKS bike bê şert û merc. Wekî ENKS, wekî Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyê jî ez dixwazim ji te bipirsim. Hûn amade ne ji diyalogeke wisa re vekirîne? Ême wek Partî Demokratî Kurdistan beşek in ji ENKS. Ême çi bikin em ê di riya ENKS re bikin. Û diyalog deh cara me me ji PYD re tereh kirî. Hewlêra yek pêşinyara me bû. Hewlêra du pêşinyara me bû. Duhok pêşinyara me. Her tim me dest pêşxerî kirî û me pêşinyar kirî me me kirî nekirî me kirî nekirî PYD were nav mala Kurdî. PYD nakê ew xewn e. Yek bêjê wela PYD wê bêjê PYD donî beyan derxistibû. Daxuyanê xwe de peyva Kurdî nehatî. Dawa rejîma Sûriyê dibêjê were, were ji ber erdê xwe ve, ber dewletê xwe ve dîfa ke. Te li Efrînê jî got were. Şam û Enqera ji hev fêm dikin. De wellahî operasyona Efrînê nedibû eger Şam razî neba bi Enqera re. Û anha operasyon li Rojhilatî Furat nabê tenaxumik, bene tenaxumik di navberê Enqera û Şamê de heye. Û Tehran jî tê de ye. Hemû. Îca Emerîka Emerîka ez dibêjim ez dibêjim em xeletin em bifikirin Emerîka wê berjewendiyê wê werê bi Kurda re bigirê piştgiriya Kurda bigirê wê dewletek wek Tirkiye cî bi cî bêlê. Yani em divê em waqeî bin. Em waqeî bin. Ev na îade tersîm il mantiqa çêdibe, cografîk nul mantiqê çêdibe di navberê wê wê kê paytextin hene, Tahran heye, Enqere heye, Riyad heye, Qahîre heye. Ême hîn nebûne paytextê ku beryara bidin. Ji ber wê, ji ber wê ême. Em lava ji dewletê bikin, em rica ji xelkê bikin, em bêjin ka bila bi diyalogê hel bê, ka bila wek Efrînê gund xera nebin, ka nehêlibin teyarê Tirka lê bidin, nehêlibin, yani nehêlibin, nehêlibin, nehêlibin bera eskera herê. Belê. Spas ez derbasî Qamişlo dibim. Birêz Ehmed Silêman, metirsiya operasyona Tirkiyeyê dikare çi kargeriyê li balansa siyasî, demografî, cografî û balansa hêzên navnetewî jî ku îro Rojhilata Firatê di sîbera di çavnêriya hêzên navneteweyî, hêzên hevpeymanan de ye jî operasyonekî wisa dikarê ji alî wa ve çawa bê nirxandin û operasyonekî wisa dikarê çi kargeriyê li vê balansê bike? Bêguman Tirkiye ji xwe ji vê yanî faîdê dibîne. Ew tişta te kerem kir got yanî Tirkiye karîbû ew nakokiyê di navbera Rûsya û di navbêna yanî Emrîka de, di navbêna rejîmê û di navbêna Emrîka de, di navbêna Îran û di navbêna Emrîka de û her wiha jî yanî Qesedê jî ew jî bûye yanî beşek şirîkê Emrîkayî di vê mesela hanê de a gi bêtir yanî karin hesabê xwe pêr bibînin dîsa jî ew hêza Qesedê yî. Bi rastî di vê alî de em wek wek mere yanî lê dinere em nikarin bibêjin wê ev operasyon here serî nere serî wê helwesta Tirkiye û Emrîka van dewleta çi be baweriya me de yanî bê ku gi Tirkiye yanî wek dibêje erêkirinekê ji van dewleta bistîne ji hin kastendiyê ji yanî mesleha Rûsa tê de heye belkî Îran jî îro muwafiq be ji bo xatirê gi ew tişta gi di nav wa û belkî berê yanî YPG de hebû anha li ku sekiniyê bi rastî di van mesela de ê me em nikarin li ser wê ava bikin em di nav xwe de anha hevalê me got yanî wexta gi anha her yek ji alî xwe de rayekê bibêje. Her yek li cem xwe mewqifkî bide. Gelo em çi karin xidmeta miletê xwe pê bikin? Ev pirsa mezin e. Yanî em ji alî xwe de her yekê li cem xwe nirîna xwe em hevdû tun tun yanî gunehbar bikin dibêjin yanî TEV-DEMê bibêje, PYDê bibêje wela enkesê evaya bi Tirkav girêdayî û di hundirê meşrûê wan de yî. Ew jî bibêjin evana yanî wek dibêje siyasatek bi alî Emrîkana de û bi alî rejîmê de û bi alî êdinê de. Yanî bi rastî vê na em nikarin xidmeta miletê xwe tiştekî bikin. Age em dibêjin ne îro em tişta bibêjin. Em sibe bên cem hev dû di civatê de û di civatekê de em çi karin bikin. Em jî bi wê dîtinê re ne ne mesela berxwedanê wê karin bi meselê çareser bikin. Birêz Ehmed Silêman nuha hin dengo hene. Rojnameya Şerq el Ewsat îro destnîşan dike ku rêkeftinek di navbeyna Rûsya û Tirkiye de ya ku rûdayî heye û di vê rêkeftinê de destê rejîmê jî heye û piştgiriyeke Îranê jî heye. Li gora dengoya ku hatiye belavkirin di Şerq el Ewsat de hatî ziman, di babeta Idlibê de Tirkiye wê çavê xwe bigire, rejîm û Rûsya dê Dest deyne ser Idlibê beramberî wê ji bo vê operasyonê lampeya kes bo Tirkiye hatiye vexistin. Gelo li ser erdê gava ku hûn analîza rewşê dikin hûn dengoyekî wisa çawa dibînin dikarê bi rastî li ser erdê operasyonekî wisa li hevhatinekî wisa di navbeyna Tirkiye û van aliyan de pêk hatibe? Yani Türkiye ji wê îstîfade dike rast e bes gelo heya yanî heya anha wek Tirka xwestiyê û ew tişta gi bi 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 yanî bi Rûsya re ya bi rejîmê re ya bi Îranê re ew îtîfaq di alî xwe de nebiriye serî bi rastî heya anha wilo ye. Lê ême dîsa ez dibêjim li vir heta bi Emrîkana re James Jeffrey piştî hat vê dekê hinek hêlê siyasî dîtin. Û îdare dît, ji wan re vekirî got, yanî Tirkiye ne di bin kontrolê de ye. Rast e em negihatine çi rêkeftinê, lê Tirkiye ji me re gotî xwe bidin alî em tên deverê. Yanî wek tê xuyakirin rewşa ge Emrîkan wilo mewqifekî, helwestekê eşkere bide xuyakirin li pêşiya vê operasyonê ew Emrîka tenê kare bike, di baweriya me de Emrîka jî nake. Ji bo wilo jî em bi haceta dîtinek siyasî em çilo karibin miletê xwe û xelkê deverê bidin ser hev. Yanî îro Tirkiye gava gi dibêje ez hatime PYD'ê. Em gerek wê hecetê ji aliyê wê bidin alî, em ne nebêjin ev ya tu tê PYD'ê baş e bes tu tê vî miletî bi tevayî vê deverê tu xera dikî. Belê spas kek Ahmed ez em ê dîsa vegerine ba te. Kek Nûrî, kek Ahmed Jiyan niha rewşek li Rojavayê Kurdistanê heye ku gefekî operasyonekî mezin li hemberî Rojavayê Kurdistanê heye. Belê. Tirkiye bingeha vê êrîşê wekî hebûna PYD li wir destnîşan dike. Bes li ser erdê bûyerên ku rû didin li gora behweriya we dê bes bi rewşa PYD ve bi dawî werin an jî ev operasyon beramberî beyanekî Kurdî ye li wê derê ku çendîn cara jî Tirkiye destnîşan dike ku ew rê nadê statuyek li Rojhilatî Firatê, statuyek li Rojavayê Kurdistanê pêk were, wekî enekese nirxandina we dixwazim. Yanî tiştê ku Tirkiye li Efrînê kirî û tiştê ku bûye şibih mueked wê li Kobanî û Serêkanî û Til Ebyadê bike, di çerçewa siyasetek dewletê îqlîmî dijî kurdayetiyê, dijî proja netewî kurdî de ye. Yanî ma PKK li Kerkûkê hebû? Çi hanîn serê Kerkûkê? Şengal. Îca Kerkûk ji Kerkûk ji îstîftaê û vir de ji referandomê û vir de Kerkûk û Şengal û Efrîn û Rojhilatî Ferat û Rojavayî Ferat ev proje îqlîmî ne. Eva Tehran û Enqera dike bi pîrozbayiyê pîrozkirdinê Rûsya û bi çavdamirandinê Emerîka. Îro Emerîkana di ragihandinê Emerîkî de sîgnalek dane dibêjin da ku şer li Rojhilatî Ferat nebe bila hêzên YPG herin li xarê şerê DAIŞ bikin da ku şer nebe di navberê du dost me de temaşe kin. Yani ev sîgnalek e. Welew di ragihandin de gotine Emerîkan ragihandin Emerîk dibêje da ku şer nebe di navberê du hevben du heval me de dewleta Tirkiye û YPG bila YPG ji wir vekşê here jêr bila yani Amerîka wê çav danbirînê û nav mala Kurdî ne yek e. Xeter di wir de ye. Nav mala Kurdî ne yek e. Nav mala Kurdî çawa dikare nêzîkê hevûdû bibe di di sîbera metirsiyekî wisa de kek. Temam temam. Ev gefê Erdogan ne ji îro de ye. Ji sê meha de, ji çar meha de dibêje min Efrîn xelas kire zeyan Rojhilatî Ferat. Ji wê hînga de paytexta PYD Qamişlo Amûd bû. Niha kirine Eyn Îsa nav Ereba da. Berê Kurdayetî niha dibê hîwar Sûrî Sûrî. Wana dayî du hîwar Sûrî Sûrî. Wana dana du yanî ne ê beşik ê beşik bin ji nav mala Kurdî heta mala Kurdî li wan werê rehmê û pêk va bi hev ra tiştekî bikin. Ewana niha li Eyn Îsa guftûgûyê dikin. Nayên Qamişlo Kurda ra nakin. Kurd Kurd Belê ez tême pirsa xwe yê dawî ji ber yanî di sîbera metirsiyekî wisa de wekî enekesê riya çareseriyê hûn çawa dibînin paşê ez ê heman pirsê ji kek Ehmed jî Ême em dibêjin em dibêjin Tirkiye dewletik mezin e sînorek 700 kîlometr navberê wan girêdayî ye di we ceyşê dudiyê NATO de ye ne mumkin e ne mumkin e Kurd kanibin bi şêweyekî eskerî rûberûyî Tirkiye rawestîn. Em bifikirin bi şêweyekî diyalogê, bi aştî, bi tiştekî em em hewl bidin, em muhawele kin dostekî Kurda li ku bê, em Kurd êk bin, dostekî Kurda li ku bê, em wa hicetê ji dest Tirkiye bigirin û em bêjin win dewletek cîran bû çi winê li me xin, bû çi we Efrîn bir, bû çi. Yanî em bi diyalogê bifikirin, em nikanin berxwedan Ez jî zanim ji heftê û niha de PYD dibêje berxwedan jiyan e. Ê baş e 4000 gund li Kurdistanê Bakur xera bû. Belê. Te te eskerî em bi Tirkiye nikanî û aniha jî em nikanin muwacihê eskerî bikin. Belê. Peyama Nefîram û xendek û nizanim çi ewa Ewa bi nav çavê kurda da xera dibe. Belê peyama te gihişt kek Nûrî Kurd yek bin û li gel dosta dostên Kurda bikaribin kargeriyekî bandorekî Dewletek wek Tirkiye bi diyalogê vê re. Belê. Ez derbasî Qamişlo dibim kek Ehmed wekî pirsa min î dawî di vê sîbera vê metirsiyê de çare çi ye Kurd divê çawa tev bigirin wekî Partiya Pêşverû hûn çawa temaşe dikin? Yanî em ne gelekî ji hev em ne muxtelif in ji hev dû ne mesela em şerê Tirkiye ya em şer bi Tirkiye re karin vê meselê li ber xwe bidin û em karin vê êrîşê bisekînin. Baweriya me de dîsa em jî dibêjin helwestek siyasî ji Kurd û pêkhatiyên deverê re ew gelek giring e. Em destpêka wê wek Kurd, wek banga gi anha Mamosta Hemîd dayî em wek hêzên siyasî Kurdî bên cem hevdû, em bi hev re vê dîtina gi hava mamoste dibêje ya terefekî dî siyasî em karibin hevdû qane bikin, em çawa siyasetekê bikin ew siyaseta gi me biparêze, ew siyaseta karibe Tirkiye û xêrî Tirkiye qane bike gi inu Kurd ne xeter in li ser kesekî, em çilo karibin xelkê Sûriye di hundir de qane bikin ana hing rejîm di dibêje îro du nerîn hene, du meşrû proje hene, yek ji yekê xerabtir e bi nisbet me û a herî xerab ew e a bi Amerîkana re gi Sûriye perçe dike. Divê em xelkê Sûriye jî berî her kesî qane bikin bi vê proja gi em projak wetenî em dawa heqê xwe dikin, dawa istiqrarê dikin, aştiyê di Sûriye de em çilo vî şerî di Sûriye de xe bi dawî bînin, em çilo karibin Sûriye jî û deverê xwe jî biparêzin. Bes ev Nabe gi îro, sibe, civata me yî pêncşemê ya berî wê bera ENKSê dawa civatekê bike. Bera PYDê dawa civatekî bike. Îro PYDê got wer em çûn. ENKSê dawa bike em ê herin. Li cem me her yekê li cem xwe û bimîne di aliyê xwe de. Yanî îro kesek ev sê meh gerek ENKSê karîba Tirkiye qanî bike bibêje wela wexta hûn dirin ne hûn dirin PYDê tenê. Û çawa îro li Efrînê nikarîbû wan qanî bikin ku ino yaxî tişta ku we li Efrîn kiriye we pê nirîna xwe li ser Kurd da xuya kirin ku ê we proja we tunebûna doza Kurdî ye. Yanî wan ew karê siyasî bi tenê ne PYD kare, ne ENKS kare, ne Pêşverû kare, ne Kurd bi tevaya xwe gi negihên hev bi helwestekê em ê nikarin xelkê qanî bikin ji ber Tirkiye nikare êrîşî miletekî bike. Kare êrîşî hêzekê bike, qewetekê bike, bes nikare êrîşî miletekê heta ana em ne miletek in di raya xwe de, di siyaseta xwe de mexabin. Belê, Û em vê spas. dawê dikin dîsa ti cewab ji hevalê me anha vay ENKSê nabêje erê. Belê, spas birêz Ehmed Silêman, endamê Nivîsîngeha Siyasî ya Partiya Demokrat a Pêşverû a Kurd û Sûriyê ku li Qamişlo til gel me bûyî û silav û spasdarî. Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê û endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê Nûrî Birîmo beşdariya wê yî rojê. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek din a Rojev her şad.